کوالسیونا نیشتیمانیا هێزên şoreş û opozisyona Sûriyayê daxwazî rêxistinên navdewletî kir ku bilez berê xwe bidin qişlegeha Hemayê ji ber ku hepsiyên wê tûşî metirsiya tunekirinekê bi şêweyê komkujiyê bibin. Li ser destê rejîmê hepsiyên wê qişlegehê ev roja çara ye ku wê kontrol kirine ji ber ku rejîmê hewl dabû ku hindeka ji wan sêdaredan bike. Mangirtina hepsiyên qişlegeha Hemayê berdewam e û daxwaza serbestberdana hemû hepsiyan hate kirin lê rejîm nahêle rêxistinên navdewletî derbasî qişlegehê bibin. Da halê hepsiyan ji nêzik ve bişopînin. Ev roja çara ye ku girtiyên qişlegeha Hemayê wê kontrol kirine û mercên xwe li ser rejîmê ferz dikin û daxwazên xwe rakirin asta serbestberdana hemû hepsiyan ji ber ku rejîm xwe ji ber xwestekên wan dide alî û li hunera digeriya di destpêkê de. Daxwazên hepsiyan ew bûn ku di sed kesî serbest berdin lê rejîmê tenê 48 kes serbest berdan di her du rojên vê dawiyê de. Di gavekê balkêş de heyvasor û komîta danûstandinan di qişlegehê de danûstandin kirin. Piştî danûstandin di navbera heyvasor û komîta qişlegehê de bi dawî hat av û kehrebe ji hepsiyan re hat. Lê piştî demekê Kurd dîsa rejîmê kehrebe û av û peywendî ji ser wan xwed kir. Her wiha hepsiyan daxwaz ji rêxistinên navdewletî û rêxistina textorên bêsinor kir ku serpereştiya danûstandinan bikin lê rejîmê ev yek red kir. Cîgirê Wezîrê Navxweyî got wê hemû girtî bêne berdan û di her rojekê de em ê hindeka serbest berdin lê em qebûl nakin ku rêxistinên navdewletî derbasî qişlegehê bibin. Lê hepsî bang û hêviyan ji rêxistinên navdewletî dikin ku destêwerdaneka bilez bikin ji bo dermanan û xwarinê derbas kin ji ber ku gelek nexweşên şekir û dil û penceşêrê û 26 kes bi silê di navan de hene. Tê zanîn ku zêdetirî 30 kesî ji wan serbest hatin berdan bi serpereştiya heyvasor û wan gihandin keleha Medîqê. û rejîm ta niha berdewam e di hewildanên kontrolkirina vê qişlegehê de lê hemû hewildanên wê ser nakevin. Hesên Şakir, ARK.